Wezîrê Bergiriyê yê Tirkiyê li gel hevşanê xwe yê Amerîkî peywendiyên di navbera her du welatan de û hindek mijarên navdewletî yên hevbeş guftûgo kirin. Di peywendiyeke telefonî de Wezîrê Bergirî yê Tirkiyê Xulûsî Akar li gel Wezîrê Bergiriyê yê Amerîka James Mattis peywendiya her du welatan her wiha rewşa Sûriyê û şerê terorê gengeşe kirin. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Amerîka Pentagon ragihand ku nakokiyên di navbera Tirkiye û Amerîkayê de tu bandora wê li ser peywendiya wan bi Tirkiyeyê re di warê leşkerî de nîne. Berdevkê bi navê Pentagon Rob Mangh diyar kir ku sizadana Amerîkî li ser hindek berpirsên Tirkî tu bandora wê li ser nexşeriya Minbic nake û tekez kir ku Tirkiye hevalbenda Amerîka di NATO de ye û peywendiya Amerîkaya leşkerî bi Tirkiyê re gelek bihêz e. Rob herwiha diyar kir ku welatê wî hewl dide li gel Tirkiyê nexşeriya Minbicê li gundewarê Helebê bi cî bike û bal kişand ser wê yekê ku Enqera hevalbendekî giring e û Amerîka rêzê ji metirsiyên wê yên ewlehî re digire. Derbarê dewriyên hevbeş di navbera her du welatan de, Rob tekez kir ku ev yek demeke dirêj jê re divê û ew nikarin deverê bi giştî têxin metirsiyê de. Beriya niha Amerîka û Tirkiye li ser rêkeftina nexşeriya Minbic erê kiribûn ku ji sê qonaxan pêk tê û di dawî de rêveberiyeke Tirkî-Amerîkî hevbeş ji bajar re wê were danîn. Beriya çend rojekî jî Amerîka hindek sizadan li ser Wezîrê Dad yê Tirkiyê Ebdilhemîd Gul û Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Silêman Soylu ferz kir. Piştî girtina Tirkiyê ji welatiyê Emrîkî re yê bi navê Andrew Brunson ku Tirkiye ew xistiye di bin neştecîbûna bi zorê li Tirkiyê de bi tometa terorê.